Silav û rêz guhdarên hêja, ez Şiyar Alûcî me. Li ser daxwaza mamoste Elî Golo ez ê ji we re piçekî behsa kurtejiyana bavê xwe bikim, Abdurehman Alûcî. Abdurehman Alûcî di sala 1950 de li navçeya Amûdê a girêdayî bajarê Hesekê li Sûriyê ji dayik bûye. Xwendina xwe nî seretayî her li Amûdê kiriye. Paşê li gel malbata xwe di 65 de berê xwe dane bajarê Hesekê û li gundê Miftî bi cî bûn. Li gundê Miftî bi cî dibin her xwendina xwe berdewam dike ta Mehed Darul Muallimîn xelas dike. Hinek karê mamosteyiyê dike. Paşê di hefteyê de berê xwe dide Şamê. Li wê de beşê zimanê erebî xelas dike sala 74 a. Ji hefteyê heta 74 a zimanê erebî xelas dike. Paşê berdewam dibe li ser xwendinê. Master jî di eynî îxtîsasê xwe de di 88 a de werdigire. Ew jî li Şamê. Hewl dida jî doktora wergire. Belam wê çaxê em 5-6 zarok hebûn. Rewşa wî nî diravî jî ne qeysî bihêz bû ku bikarîba 5-6 zaroka xwedî bike û tekalîfê çûn û hatin û lêkolîna doktora bi cî bîne. Lê vê taliyê Zankoya Santa Teresa li Ermînyayê wek doktorak fexrî jêr şandin. Her wekî ji gelek nivîskara şandin wê çaxê wek mamoste Îbrahîm El Yusuf yek ji wan bû. Abdurrahman Alûcî nivîskarekî nasiyar bû bi qelema xwe yî di xizmeta doza Kurd li Sûriyê û berdewam bû li ser vê nivîsînê. Her wekî helbestvanekî şoreşgêr bû, ta niha jî ew kesên ku hazir dibûn li civatên wî, li helkeftên partiyê, li helkeftên Newroza, ta niha jî helbestên wî li ser zimanê wan digerin. Abdurrahman Alûcî xwendevanekî bihêz bû. Pirtûkxaneya me yî malê derdora 2300 kitêb tê de hebû. Piraniya wan xwendibû, yanî bê mubalaxe Abdurrahman Alûcî wek talibekî bekalorya xwendin dikir. Nivîsên wî ji dengê Kurd qut nedibûn. Berdewam li dengê Kurd gotarên Abdurrahman Alûcî dihatin dîtin. Her wekî li Metîn nivîsandiye, li Xebat nivîsandiye, li Gulan Erebî nivîsandiye. Vê taliyê ji xwe mewqeyên Kurdî dest bi kar kirin, wek Welatê Me û Kurdistana Binxetê û Qamişlo û Amûdê dot com. Nivîskara jî bi rastî cihê xwe di nav rûpelên van mewqea de dîtin û bavê min jî yek ji wan bû. Karîbûn fikir û qelema xwe bigihînin tevaya cîhanê. Her wekî bavê me li gel Seydayê Tîrêj û mamoste Mehmûd Sebrî du sê cara hatin vexwendin ji bo Kongrê Netewî Rewşenbîrî li Kurdistana Başûr. Wê çaxê Doktor Felekedîn Kakayî ew vexwendin ji wan re dişand. Ew wê çaxê Wezîrê Perwerdeyê Herêma Kurdistanê bû. Ji aliyê partîzanî ve jî Abdurrahman Alûcî di sala 1968 de tev li rêzên partî bûye û bi xebata xwe, bi karê xwe, bi pabendbûna xwe yî bi rêbaza Mela Mustafayê Barzanî, rêbaza pakrewana û bi piştgiriya hevalê xwe ê partiyê karîbû di sala 1991 de bibe bi endamê. Komîteya Navendiya Partiyê û her wekî bê hilbijartin wek endamê Mekteba Siyasî. Abdurehman Alûcî her berdewam e li ser kar û xebata xwe di rêzên vê partiyê de, Partiya Demokratîk Kurdî li Sûriyê, El Partî bû wê çaxê. Sala 2005 çaxê Abdurehman Alûcî vedigere ji Herêma Kurdistanê li ser sînor hêzên ewlekariya Sûrî wî digirin û dibin Şamê li Fir'ê Filistîn jî wê çaxê maweyekî dimîne. Belam ti carî ji bîroweriyê xwe ji ew bingehên hatibûn danîn venegeriya. Ji ber qenaetek wînî mutleq hebû bi rêbaza Berzanî û ji me digot wek malbat digo du bingeh hene gerek hûn ji wan dûr nekevin. Yek jê musilmantiya orteder e û yek jî rêbaza nemir Mela Mustafayê Barzanî ye. Ji ber ev rêbaz rêbaza pakrewana ye, rêbaza pêşxistina doza Kurd e, rêbaza serkeftina gelê Kurd e, rêbaza destkeftina mafê Kurd e û rêbazek Kurdistanî ye, tecrûba Kurdistanî ye, gerek Kurdê Sûrî li gor hêza xwe û li gor hebûna xwe bikaribin vê rêbazê bi cî bînin. Ev qenaetê wî bûn û em jî li ser van qenaeta hatin xwedîkirin. Di 24 meha pênca de sala 2012 Abdurehman Alûcî bi nexweşiya mantle cell lymphoma serê xwe danî, rehma Xwedê lê be û li miriyê guhdara be. Li vir jî derfeteke ku ez silavê xwe ji tevaya heval û hogirê Abdurehman Alûcî re bişînim û rêz û silav û hurmeta min ji wan re tevda heye û bimînin di xweşiyê de û bi xatirê wan.